guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. مرحبا گهدارین هجا به بشکنو و قهوه فلسفه ام دیسا لو پیشبری ونه. مرحبا گهدارین هجا مدیسا قهوه خو حاضر کر و به برنامه کنو ام لو پیشبری ونه. مراد به برنامه ام جارا اولی درکتن در وی استودیو خو ام لباجاره کدن لدیاربکر لامدنه. بله سازگین ام ایرو لباجاره من قیدی چیتکن لوما اسکلجانی من تو بخیر هاتی. صاحب مراد سپاس با مازوانیات جی. سپاس خوش سرچاوا لی سازگین دیام گو پر قلبالغ نکن و گو سالونی پر بلا نکن ام زوب قدیم رابن هرن. تمام ولا تمام ام دقت بکن ام دنگه خوش زیاده بلنده کن و طبی سپاسیاویجی بکن دسته و صاحب تشتی پر باش آماده کری نظام هم برنامه هم خوارن و خوارن آوان تشتاجی. ولا باش بود بخیر آوی هنک لبر قهوه تشتا بخون چند برنامه تنی قهوه ولا خودی راضی به. ری ولا مراد ام دست بکن هدیه کرم که. در برنامه داوی ده مقاله سوفیستان کربو گاوا مقاله سوفیستان کر فهم کر کلگور فیلوزوفم بری ایدی فلسفه ایدی دوگهره مجارن وی پرسین وی نقاشین وی پشتی سوفیستان لیونانیستانی روشا فلسفه چاوا دومه پشتی سوفیستان هم کی دبینن ام کی دبینن سازگین ام لکوچین آتینای امریکا کی فقیر و بلنگاز دبینن پیخواست با آوایی که فقیر لکوچه و کلانان دگره لکوچه آتینای دگره جی انسانان را دبیجه بفکرن بخوینن و جوی خواه گران رابن وک فراغمانا فیلمه که به مراد مولو دست بیکاته کیه اف تشتی تقال کر وک صحنه که جیتیرو که وک فیلمه که براستی کیه اف میرکی پیخواست فقیر و بلنگاس سقراطسه آها سقراطس از بیم سقراطس دناف فیلوزوفان ده یک فیلوزوفی هری نافداره راسته یعنی دناف فیلوزوفان ده تیزانی برانی yani kesin be felsefe mujul nebune jî ilm navî Sokrates bihîstin û pêzanin kam dest pê bikin Murat Sokrates kî ye kengî jiyaye ji kîjan gundî ye ji kîjan eşîrî navê diyawî bavê wî çi ne çend zarokî wêne xaniye lêr ne avî ye kîrê ye ama hem behsa sezgin ji kerema xurênek tiştên ser felsefê bipirse yani navê bavê wî diyawî zarokên wî baş em got Sokrates pêxwast digere ya na tên mara solê wî jî bipirsiya ji min ew jî bu teanî bîra min çima pêxwaz digere helbet ez û dest bi bersiva bikim yana dawî li pirsê te nayê kerem ki ez ê yeko bersivê pirsên te bidim sezgin tu yê bibînî yanî navê bavê wî diyawî zarokên wî te got ez qey nizan ne wer wala me henek kiribû dîsa jî na sezgin henek tune ye ev bernameyekê ciddî û giran e tu çi bipirsî ez ê bibersivînim yani pêşiye tiştek dipirsî dûre dibêjî me heneka kir wer nabe ji kerema xwe bi milyonan insan li me guhdarî dikin te dawetê ciddiyetê dikim ji kerema xwe baş e rêzdar Murad Dildar ez ê êdî pirsê xwe bi awakî ciddîtir bipirsim baştir dibe kerem kin birêz Dildar em li guhdar dikin spas dikim birêz dinç ez ê hewl bidim ku pirsên we bibersivînim birêz sezgin dinç wek cenabê te jî wek cenabê te jî anî ziman Sokrates di nav filozofan de yekî navdar e berî zayînê di sala 469 de hatiye dinyayê û berî zayînê di sala 309 de xatir ji me xwestiye û çûye rehmetê bavê wî Sofroniskos diya wî Faynarete ye bavê wî pêkeltiraş e pêkeran çê dike diya wî jî pîrik e bi taybetî karê diya wî ez dibêjim û bira guhdar di bîra xwe de bigirin karê diya wî dûre li ser felsefeya Sokrates bandoreke girîng çê dike Sokrates jî demeke wek bavê xwe peykeran çê dike heta dibêjin li Atînayê li ser rêya Akropolisê ku Akropolis tu zanî wek navenda Atînayê hîncîtiyekî navdar e ew peykerên Sokrates li ser wê rêya Akropolisê çê kirine dibên bi sedan salan li peyaman e Aristoteles dibêje Sokrates du jina aniye jina wî ya ewilê Ksantipe lawî wî bi navê Lamprokles jê çê dibe û navê xanima wî dudiya jî Mîrto ye dibêjin xezûrê wî Aristoides jê qelen nexwestiye ji bo zewaca dudiya yani ne bazan xwestiye ne Dimitro zincîr tişkî nexwestiye jî û ji xanima wî ya dudiya jî du lawên wî yên bi navê Sofroniskos û Menexenos çêbûne
Murat valla navê xezûrê wî qelena wî daweta wî navê jin û zarokên wî min fêm kir divê gava ez pirsan ji te bipirsim ciddi bipirsim. Sezgin ez carna fehm dikim tu dibêjî ez tiştên giran bipirsim bira Murat nizanibe bira bikeve zorê yani hayam ji her tiştê heye. Ya Murat ez çima wer bikim em hevalê hevin aybe ya. Na ez fehm dikim lê tu dibînî ez gelek tiştan zanim elhamdülillah tirsam ji pirsan tune ye. Madem wiloyê em dikarin bi pirsa dewam bikin Murat. Kerem ki Murat berî ku em bikevin felsefa Sokrates dixwazim em hinek qala jiyana wî ya taybet jî bikin. Ew hevjîna xwe çawa hevdû nas kirine. Na tamam. Li ser kaniya gundê Atînayê. Tamam em ciddi bin. Dedî di pirtûkan de bi taybetî li ser internetê gelek gotin aforizmayên Sokrates digerînin. Belê pir gotin û hevokên wî digerînin belav dikin. Hinek rastin lê ji wan gotinan sezgîn gelek ne gotinên wî ne. Yani ne aforizmayên rastî ne. Yani çawa bêjim ne aforizmayên sahîhin. Şo min ê ji ev bipirsiya ji xwe. Piranî gotinên wî yên ser zewacê, diyalogên wî, jina wî, xuyayên nava wî, jina wî pir ne baş bûye. Sezgin welet tu zanî qet hes nakim ji paş mirovan xeber bidim, qala wan bikim. Lê vana fesadiyên felsefî ne û tu zanî fesadî ji bo Xwedê ye. Rast e dibêjin nava wî û jina wî ne baş e. Me got du jinên wî hene. A ku di nav gotin û diyalogan de tê qal kirin, xanima wî Ksantîpe ye. Ez bêm tu ya wateya navê xanima Sokratesî jî min bipirsî. Ew qas jî napirsin? Na ez zanim tu yê bipirsî, yani tu navê gundê wî, bavê wî, diya wî, xezûrê wî her tiştî dipirsî, bixwazî ez dikarim bêjim yani. Deka bêje me merak kir. Bi wateya Ksantîpe sezgîn hespa zer e. Hippo bi Yunanî hespe tedî em dibêjin hippodrom. Hippo li wir jî ye yani rêya hespa û wek bi vî awayî wateya wî em dikarin bêjin hespa zer e. Wala me wateya navê xanima Sokrates jî bîstê dî li dunyayê bi rastî birin tune ji me re. Yani ez bêm di jiyana filozofan de em navê xanimên filozofan, hevserên filozofan pir nizanin. Lê Ksantîpe navê xwe gihandiye roja me jî. Belê. Murat ji gotinên Sokrates yên li ser zewacê em dibînin ku Sokrates ji zewaca xwe nekêfxweş e. Tim aciziyê xwe tîne ser ziman. Yek ji van gotinan dibêje taqas bizewicin. Eger jina we yeka baş be ji xwe hûn ê bextewar bin. Eger jina we yeka xerab be hûn ê jî wek min bibin filozof. Wekû jina xwe aciz e tu dibêjî çi? Yani li gor ku Sokrates bûye filozof ne hewce em şîrove bikin. Belê hinek aciz e. Yani em zanin tim şer dikin. Sokrates yekî feqîr e bi Ksantîpe di nav tunebûnê de dijî. Rojek dîsa Ksantîpe û Sokrates şer dikin sezgîn. Ksantîpe li ser Sokrates diqîje, tişta dibêje here bişoxile, pere bîne malê, nan tune em bixwin, mêrê xelkê xanî û ersîyan kirîn, tu hîn li ser felsefeyê difikirî, dibêje. Sokrates bêdeng li wê guhdar dike, Ksantîpe jî pir hêrs dibe, yani Sokrates qet bersiv nade wî, hêrsa wî zêdetir dibe. Rad be satileke av bera serê Sokrates dide. Sokrates piştî viya dibêje piştî ew qas gura ewran bellî bûye wî baran bibare. Gava qala zewaca Sokrates dikin tim qala van tiştan dikin. Yani tim derdê jina xwe dikşîne, jina wî neheqiya lê dike, behsa van tişta dikin. Rast e sezgîn dîroknas tim xanima Sokrates wek yekî cirnexweş nîşan didin. Belê. Lê divê em goh bidin Ksantîpe jî. Yani ka ew ji Sokrates çi kişandiye. Sokrates wî dikşîne nav jiyaneke çawa divê em zanibin. Jiyana bi yekî Sokrates ne jiyaneke rehet e. Loma divê em ji aliyê Ksantîpe bi çavê wî jî li rewşê binêrin. Gava qala Ksantîpe dikin tim dibêjin cirnexweş e, şerrûd e, lê Ksantîpe jineke pir baqil e. Dibêjin tenê Ksantîpe di nîqaşên felsefî de kare zora Sokrates bibe. Balkêş em ji aliyê wê jî binerin û neheqî lê nekin helbet. Erê dîroknas qet qala van tiştan jî nakin lê li gor wê demê jineke jêhatî em dibînin. Ji heqê xwe tê derve. Belê heta yekiya ew qas navdar e ku li ser pirtûk hatine nivîsîn. Pirtûka Gerald Mesait nivîskareke Fransî ye. Pirtûka wê bi navê Madame Sokrat yani xanima Sokrates. Pirtûkeke xweş e me bi kêf xweşî xwendibû. Pêşniyarên guhdaran jî dikim. Hem li ser felsefeyê hem li ser jiyana rojaneya Atînaya wê demê pirtûkeke baş e dikarin bixwînin. Bo van agayan spasiya te dikim Murat. Spas xweş. Agayan xweş bûn.
Emica hediye dibi kevin nav felsefa Sokrates. Taybetmendiye Sokrates çiye Murat. Di serî bernameyê de gava meqala wî kir me got yek ji filozofên herî navdar e. Çima ew qas navdar e? Sezgin gava meqala sofistan kir, me got bi sofistan re hêdî mijarên felsefeyê guheriye. Ev guhertîn di felsefeya Sokrates de êdî eşkere em dibînin. Yani di dîroka felsefeyê de Sokrates dibe destpêkeke nû û sînoreke giring dixe nav xwe û filozofên berî xwe. Loma em gava qala filozofên berî Sokrates dikin, em ji wan re dibêjin filozofên pre-Sokratik û ji felsefeya wan re jî dibêjin felsefeya pre-Sokratik. Pre yani pêşe yani em Belê. dibêjin filozofên berî Sokrates ne wilo? Belê, Yani belê. filozofên berî Sokrates jiyane û felsefeya berî Sokrates derketiye holê. Belê bi peyva pre-Sokratik wek te got em qala felsefeya berî Sokrates dikin. Lê ev sînor ne tenî sînoreke dîrokî ye. Yani gavan qala felsefeya pre-Sokratik dikin, ji alî dîrokî ve filozofên berî Sokrates jiyane na tiştekî wer tune ye. Mînak Demokritos di dema Sokrates de jiyaye ji Sokrates ne sal biçûktir e. Belê. Lê Demokritos filozofekî pre-Sokratik e. Li vir divê em qala mijaran bikin. Yani ew mesela pre-Sokratikê sînoreke dixe nav bera mijaran. Naverok mijar. Belê. Bi Sokrates re mijara felsefeyê bi temamî diguhere. Mijara felsefeyê rasterast dibe însan. Berî Sokrates filozof li ser xwezayê disekinî, li ser mijara arkeyê disekinî. Tedî me qala Thales kir, Demokritos kir, Pisagor kir. Belê. Ev mijar bi sofistan re hinek guherî û bi Sokrates re êdî felsefe bi temamî berê xwe da têgeha însan. İnsan û mijarên bi însan re têkildar, yani wek zanîn, ehlaq, siyaset, bu bi temamî bûn mijarên felsefeyê û di felsefeyê de wek serdemeke nû vebû. Loma felsefeya ku li ser mijara xwezayê sekiniye felsefeya pre-Sokratik e. Murat minê bipirsiya mijbîra kir. Te gava qala malbata Sokrates kir te got diya wî pîrik e û te got karê diya wî li ser felsefeya wî jî bandoreke kiriye. Min merak kir ev bandoreke çawa ye, têkiliyeke çawa ye, yani li aliyeke welidandina zarokan li aliyekî felsefe. Tutkarînekî qala vê têkiliye bike ji me re. Sezgin vê bandorê em di epistemolojiya Sokrates de dibînin. Epistemoloji yani zanî felsefeya zanî. Yani di nerînên wî yên ser zanînê. Belê. Sokrates dibêje diya min pîrik e, zarokê dizikê însanan diweledîne. Belê. Dibêje ez ji wek diya xwe zanînên di hişê însanan de diweledînim û derdixim meydanê. Yani xwe wek pîrikê zanînê bi nav dike Sezgin. Çawa yani ji bo zanîna di hişê însanan de derxe am gotina wî biwelîdîne divê pêşiyê di hişê însanan de zanîn hebe. Ji xwe Sokrates ji wer dibêje. Dibêje însan gava tên dunyayê hişê wan nevalaye. Di aqilê wan de zanîn heye. Dibêje ez ji wek pîrikekî van zanînan diwelîdînim û derdixim meydanê. Murat fêm nekir. Yani gava em tên dinyayê çawa hişê me de zanîn heye. Bê xwendin, bê hînbûn ev pir nakeve serê min. Sezgin çima fehm nakiya û yani qelem û deftera xwe derxe tiştê dibên binivîse û dûre here malê bixwîne dubare bike ji pirtûkên cuda bixwîne wernabe yani. Tamam mamoste ez dinivîsim. Van tiştên Sokrates dibêje Sezgin helbet nêrînek yani teoriyek li ser zanînê. Ji xwe di felsefeyê de em nikarin qala teqeziyeke bikin. Em bêjin wayê Sokrates wergo li ser zanînê tiştê herî rast got mesela qediya çû nabe. Sokrates bi van nêrînên xwe nîqaşeke li ser zanînê daye dest pê kirin ku heya roja me hatiye di sed sala bîstan de sed sala me de jî ew nîqaşa li ser zanînê dewam kiriye. Ev nêrîn û teorî Murat di felsefeyê de çawa digre? Yani bi kîjan pirsê derdikeve? Wek me got ev meseleyekî beşa epistemolojiye Sezgin yani felsefeya zanînê. Bi Sokrates re êdî me got însan dibe mijara felsefeyê û tiştên bi însan re têkildar wek zanîn, siyaset, ehlaq jî hêdî dikevin nav felsefeyê. Epistemoloji wê çaxê derdikeve. Epistemoloji yana gavan qala pênaset kirin dibêjin zanîna felsefeyê. Li wir hinek pirsên girîng hene. Tu zanî felsefe li ser pirsa dimeşe. Pirsa ava dibe. Zanîn çi ye? Çavkaniya zanînên me çi ye? Zanîna rastî çi ye? Epistemoloji li ser van pirsan disekine. Ew nêrînên Sokrates ku me qal kir bi pirsa çavkaniya zanînên me çi ye derdikeve. Çavkaniyê dipirse. Belê, çavkaniyê dipirse.
Sokrates li zanîna rastî digere. Dixwaze bigîje çavkaniya zanînên rastî û bi vî awayî zanînên rast û nerast ji nav hev bineqîne. Loma li ser pirsgirêka çavkaniya zanînan disekine û dibêje çavkaniya zanînên me aqil e. Ev nêrîna Sokrates a li ser zanînê di epistemolojî de yanî di felsefeya zanînê de çawa tê binavkirin Murat? Naveke têgeheke taybet hey gelo? Belê heye, rasyonalizm. Te dîsa dest bi peyvên ecêb kir Murat. Rasyonalizm çi ye? Ev çi têgeh e? Heya em têgehên xwe ava nekin, em ê bi têgehên xelkê bijîn sezgin, bi têgehên xerîb em ê bijîn. Peyamên subliminal. Wele ez gotinê xwe bêjim û xwe bidim alî, hewce nake şîrove bikim. Kesê jê re herfek bese. Baş e Murat, piştî peyamên xwe yên subliminal kerem ke bêje rasyonalizm çi ye? Sezgin rasyonalizm di epistemolojî de têgehekê ye, têgeheke giring e. Di nav pirsa çavkaniya zanînên rastî çi ye de em rastî rasyonalizmê têne. Rasyonalizm bi Kurdî em karin bêjin hişparêzî, aqil parêzî ye. Rasyo bi latînî aqil e. û li gor rasyonalizmê çavkaniya zanînê, çavkaniya zanînên mêyên rastî aqil e. Sokrates jî wek rasyonalîstê ewlî tê qebûl kirin. Sokrates dibêje em tenê bi aqilê xwe dikarin bigîjin zanînên rastî û ji xwe wek çavkanî aqil nîşan dide. Dibêje gava em tên dinyayê hişê me, aqilê me nevala ye. Zanîn têde cî digirin û armanca Sokrates derxistina yanî bigotina wî welidandina zanînê ye. Sezgin me got Sokrates rasyonalîstê ew tê qebûl kirin. Ji xwe gava diyalogên wî dixwînî, felsefeya wî dixwînî, tim çawan bêjin, tim qala aqilê dike. Yani tim aqil derdixe pêş. Loma Nietzsche pir ji Sokrates hes nake. Ew çima? Nietzsche dibêje Sokrates xerabiyeke mezin kiriye. Ana gavam felsefeya Nietzsche dixwînin pir bi kurahî nebêjim. Tenê têkilî Sokrates. Belê. Dibêje Sokrates xerabiyeke pir mezin kiriye. Dibê tim qala aqilê kirî û însan bi aqil re hanîtiye cemhev. Lê dibê însan tenê ne zindiyekê bi aqil e. Dibê tirsê însan hene, hestên wî hene. Divê vana wek çawan bêjin qet qala vana nekiriye û di felsefeyê de tim aqilê derxistî pêş. Loma felsefeya rojavayê, felsefeya Ewropayê tim li ser têgeha aqil bilind bûye. Loma gava Nietzsche tê dünyayê, gava felsefeya Nietzsche tê derdkeve ortê, em dibînin ku Nietzsche rexneya herî mezin li felsefeya rojavayê dike û dibê êdî bese hûn dibên aqil êdî bese. Loma Nietzsche ji Sokrates pir hes nake. Em ê di beşa Nietzsche de belkî sezona bê de ya jî sezona pêşdetir em ê behsa wî bikin. Ya helbet em qala wan bikin. Lê li vir dixwazim tiştekê giring dinê jî bêjim. Tedî gava li taqvîma bernameya me em bi awakî kronolojîk diçin. Ev mesela kronolojiyê di felsefeyê de giring e. Yani di zanîngehê de niha jî dîtî millet di bin çengê wan de kitabê Nietzsche digeriyan bi sala heman pirtûk niza çima net qediyan 4 sal bi pirtûka Nietzsche digeriyan. Yani gava mera Sokrates nizanibe mera nikare Nietzsche fehm bike. Nietzsche gava qala Sokrates dike dibêje di nav însanan de belkî însanê herî xerab Sokrates e. Tu gava nêrînê Sokrates nizanibî tu nikarî rexneya Nietzsche fehm bikî û bigîjî wê fikrê yani tê bigîjî. Loma xwendina felsefeyê bi kronolojîk çêtir e. Ev jî pêşniyareke ji bo wê guhdarê ne. Ji xwe rêbaza bernameyê me jî ew bû ji xwe. Murat, te got Sokrates aqil derdixe pêş û zanînên di aqil de derdixe meydanê. Çi dike ji bo veya? Dipirse Sezgin. Yani tim dipirse Sokrates. Dixwaze ew zanînên di aqilê me de bi pirsê derxe holê. Sokrates li kuçe û kolanên Atînayê digere, li derve dersê de xwendekarên xwe û dersên bê pere dide. Yani wek sofîstan pere nagre ji xwendekarên xwe. Divê zanîn heqê her kesî ye û bi pere nayê firotin. Li gel ew qas feqîriya xwe pere jî nagre. Ji xwe şerê wî nav jina wî de dibêm ji ber wî ye. Yani dibê jina wî dibê li malê nan tu nem bixwin, tu derî belaş derse de gedê xelkî. Di dersê Sokrates de dersdayîneke normal tune ye. Yani ders nade xwendekaran, ji xwendekan re nabêjin zanîn ev e, felsefe ev e, ehlaq ev e, nabêje
تشتیم لتخته نویسان درباسی دفتر خو بکن و هرن مال ازبر بکن قیت وقت ما مستقل لدبستانی وردی که مراد نایا سزگین مکینگا ور کریه رجات کم سقراطس گاوا درس ده خوندکاران سزگین بقبوله که دست پید که وک فیلوزوفه کی راسیونالیست دبیجه خود هشی خوندکاران ده زانین هیه لوما وک ماموسته کی دوی از جوان پرسان بپرسم و بوی آوایی زانین ده عقلی وان ده درخم میدانه لوما سقراطس تم ده پرسه yani nabe ez van xwendekaran bidim rûniştinê wek însan û mervan tiştan rê wan bidim bi wan bidim fehm-kirinê tim dipirse. Ez dibêm loma tim qala giringiya pirsîn û lêpirsînê dik gotineke wî navdar heye ji xwe tu zanim Murat dibe jiyana bê lêpirsîn ne tu jiyanî yani ne hêjayê jiyînê ye. Qet nebîst bû belê sezgîn em van pirsan di berhemên Sokrates de jî dibînin li vir ez dixwazim qala çîrokekê bikim eger destûra cenabê te heve sezgîn rica dikim kerem bik li ser vê meseleyê di diyalogê Platon de çîrokekî derbas dibe Sokrates bi vê metodê bi vê lêpirsînê çawa em bêjin bi koleyeke problemekî geometriye. Yani kole ji xwe tu perwerdeyî nedîtiye? Belê. Yani ji bo vê îspat bike ba koleyekî dike dibe hûn dibên kole qet tiştekî nizane lê bibînin ez ê çawa zanîna di hişê wî de derxim holê û bipirsa li ser geometriyê jê tiştek dipirse û digije encama rast yani çi dipirse bipirsa ew kole bersiva dide li gor wî Sokrates dîsa tişta dipirse û di encamê de kole digije encama rast. Yani ji bo vîya bide îspat kirin tedî kole yekî nexwendiye yekî nezane li gor wan dibêje binêre kole dûre nexwendiye tiştekê nizane lê di hişê wî de ji berê de zanîn heye ez jî bi vê lêpirsînê bipirsa ew zanîn derdixim holê weke ku dixwaze teoriya xwe îspat bike ji xwe sezgîn van pirsan em di berhemên Sokrates de jî dibînin yani a rast ne berhemên ku ew bixwe nivîsiye Sokrates tu berhem nenivîsiye xwendekarê wî Platon yani Xwedê jê razî be mala wî ava fikrên Sokrates nivîsiye û gihandiye roja me gava em van berheman dixwînin jî em dibînin giş diyalogin yani ne pexşanin ne tiştên ne nivîsê normalin tim Sokrates dipirse yê hember wî bersiv dide tim nîqaşek û lêpirsînek heye di van berheman de jî. Belê Murat te got ev nêrînên Sokrates yê li ser zanînê ku me wek rasyonalîzm binav kir yek ji teoriyên li ser zanînê ye. Wê çaxê teorî û nêrînên cuda jî hene. Helbet. Nêrînekan rexneyek li hemberî rasyonalîzmê heye gelo li ser mesela çavkaniya zanînê. Belê heye sezgîn Sokrates nîqaşa li ser çavkaniya zanînê dide dest pê kirin dibêje çavkaniya zanînê aqil e. Lê em rexneyên li ser vê nêrînê jî dibînin. Piştî Sokrates di sed sala hevdemîn de John Locke radibe Sokrates û rasyonalîzmê rexne dike. Yani hema 10,000 sal piştî Sokrates. Ev jî nîşanî me dide ku dîroka felsefeyê de ev nîqaş tim ajotiye. Sezgîn ev jî wek taybetmendiyeke felsefeyê em dikarin bêjin binêre Sokrates pirsek dipirse nîqaşekê de dest pê kirin 10,000 sal şûn de jî filozofekî radibe dîsa heman nîqaşê dide devam kirin. Mesele tim zindiye esas. Mesele zindiye. Waqt yani waqt çiqa derbas ve jî mesele zindî dibîne û hîn jî ev mesele di sed sala bîstan de 21 de jî hîn jî wek nîqaşekî didome yani. Ev jî taybetmendiyeke felsefeye o cudahiyeke felsefe û zanistê ye. Mesela di zanistê de tiştek wertûne ye yek tiştekê nû dibîne dibêje way min dît mesela qediya çû îspat heye teqezî heye lê di felsefeyê de ev tune ye. John Locke çi gotî Murat? John Locke rasyonalîzmê rexne dike dibêje çavkaniya zanîna rast ne aqil e azmûn û tecrübe ye. Em ji vê nêrînê re dibêjin empirizm yani azmûngerî. Sokrates di rasyonalîzmê de digo gava em tên dinê hişê me aqilê me nevala ye zanîn têde heye lê John Locke ya qebûl nake sezgîn dibêje gava em tên dinyayê hişê me vala ye
viki valaya. Tabula rasa Murat. John Locke şey mere dişibine tabloya ke vala. Levhaya ke vala ujere dibêje tabula rasa. Yani tabloya vala. Tudbini em jî latînî zanin Murat. Wala helal ve sezgin sere pîroz dikim. Belê John Locke têgeha tabula rasayê bikartîne gava em tên dinyayê dibêje hişê me valaye. Di nav pêvajoya jiyanê de bi dîtin û tecrübeyan em tiştan dielimin û loma dibêje çavkaniya zanînên me azmûnin tecrübene. Rasyonalizm û empirizm di felsefeya zanînê de yani di epistemolojiyê de du têgehên dijberin vê gavî ne Murat? Belê û du têgehên dijberin wek du malbatên dijmin bi fikre sezgîn. Yani ji hev hes nakin, şer dikin di sed sala hîjdemîn de filozof Kant wek mezinê gund dikeve nav wan û dixwaze wan li hev bîne. Çi dike ji bo ku wan li hev bîne? Têgeheke nû diafirîne. Yani dibe ne ji we têgeheke nû diafirîne. Arast ne ji bo wan li hev bîne, yani ew teoriya kêm ji ber ku kêm dibîne. Dibêje ji bo çavkaniya zanînê Kant dibêje rasyonalizm û empirizm kêmin nikarin mijarê bi temamî rave bikin. Li gor Kant çavkaniya zanînên me ne aqil e ne jî azmûn e. Her du bihevrene. Yani wek du têgehan tîne cem hev û ji wan têgeheke nû diafirîne. Belê yani wek têgeheke sentez diafirîne û ji vê têgeha nû re dibêje kritisîzm. Li gor kritisîzmê çavkaniya zanînê ne tenê aqil e ne jî azmûn e. Di pêvajoya hînbûna zanînê de aqil û azmûn bihevrene sezgîn. Li vir ji bo mesele baş pê fehm dixwazim mînakeke bidim. Bifikire em destê xwe dirêjî agir dikin. Belê. Em destê xwe dirêjî agir dikin, em dibînin ku agir germ e. Em dîn dibin ku dielimin ku agir germ e. Ev azmûn e. Herî tem tecrübe dikin. Tecrübe dikin. Dûre kî ji me re dibêje êdî destê xwe dirêjî agir neke? Aqil dibêje. Kant yani kritisîzm li ser vî hat sekine dibe di pêvajoya hînbûnê de pêvajoya zanînê de aqil û tecrübe, aqil û azmûn bi hev re dixebitin. Bi saya azmûnê em tişta dielimin, em digîjin zanînê û dûre bi aqilê xwe em van zanînan tînin cî. Yani dibe her du jî bi hev re kar dikin. Ji vê nêrînê re jî em dibêjin kritisîzm. Bi vî awayî Murat em di epistemolojiyê de yani di felsefeya zanînê de sê têgehan dibînin. Rasyonalizm, empirizm û kritisîzm. Belê lê hîn pir hene sezgîn. Yani entuîsyonîzm, sensualizm, pozitivîzm, pragmatîzm belkî em di pêşerojê de qalavana jî bikin. Lê ew rasyonalizm, empirizm û kritisîzm sê têgehên bingehîn di epistemolojiyê de ji kerema xwe re baş bielimin dubare bikin, di nav hevokan de bikar bînin, di nav sohbetên rojane de li qehwê li derve heta bikeve ser zimanê heta bikeve ser zimanê me û belav bibe. Gava te mesela yekê dît bêje ya çi merivekî rasyonalîst e yani ya jî bêje lay filan kes dibêjin bûye empirîst yani tiştê awa em bêjin ji bo belav be. Erê wele rêbazeke baş im. Murat hîn ser Sokrates pirpirsê me hene lê qehwa me qediya em çi bikin? Em dewam bikin nekin? Nasezgin yani eger qehwa qediya be nabe em dewam bikin eybe tu zanî prensîbê me hene em bernameyekê ciddî û giranin li gor prensîba em dimeşin. Em bernameyekê din jî qala Sokrates bikin sezgîn ma nabe? Erê dibe ji xwe îro cejne hîn em ê derkevin eydaniyê. Belê gerem hîn şekir jî berhev bikin. Erê. û li ser Sokrates hîn gelek tiştên ez dixwazim bêjim hene. Zoma em dibên Sokrates em bernameyekê din jî qala wî bikin. Erê em beş eger destûra cenabê te hebe. Rica dikim ya cenabê te piştî govana gahiya bi me re parve bikî em karin sê çar bernameyê jî çêkin. Baş em wer bikin wê çaxê em xatir ji guhdarên xwe bixwazin. Belê em xatir bixwazin berî ku em xatirê xwe jî bixwazin îro cejne em cejna Remezanê jî li guhdarê xwe pîroz bikin bêhêviya cejneke xweş derbas bikin. Ev cejnî bibe wesîla aştî û azadî û aramiyê. Belê sezgîn ez jî dixwazim cejna guhdarê me pîroz bikim. Guhdarên hêja Eid û Erefat we bimbarek be û gelek eîdên xweş bibînin. Di eîdê de bername me guhdarî bikin li gel qehweya xwe. Lê dibêm di eîdê de sezgîn bê qehwe ew ê bi qola û peqlawê guhdarî bikin. Bere hindik şekil bixwin. Bira şekir şêranî hindik bixwin. Di baş Murat
ام بقدینن ام بقدینن باشه بله گهدارن هجا حتی برنامه کدن ببینن خیر و خوشیه ده گهدارن هجا حتی برنامه کدن ببینن خیر و خوشیه ده بی قهوه و فلسفه نمینن بخاطره و قهوه و فلسفه